Mehmet Ali Gönül, Doğru Haber. Evi hineme bikin. Em çixwaz biber xwedana bi şerefa ku ketiye ma heftemîn şanaz û bi kelecan bibin hindikê. Êdî em ji îbadetên ku em jê re dibêjin cihad di dil û qelbê me vîcdan têde nemaye damê nagirin. Dişûna kelecana salên nodî de telalî, bêtevgerî û hezkirina dinê girtiye. Lê me ji nişka ve dît ku berxwedanê cihad dem û wata rast e îlan kir û nîşanê cîhanê da. Adnî qaşkirin çima berxwedanê êrîş kir yanî ev merhaleya qirkirinê da dest pê kirin. Tam di vê wextê de di nav de Tirkiyeyê jî heye gelek welatan qerar dabû ku têkiliyên xuyên siyasî û aborî bi îşgalkerê İsraîl re pêş ve bibe û ketin nav normalbûyînê. Ev hewildanan da hat maneya tunebûn û înkarkirina Filîstînê. Di encamê de mafikir û ramanên cîhanê ên beriya heftê maha cotmehê û piştî maha cotmehê ên derbarê îşgalkerê İsraîl de bi tevahî binûser nebû û neguherî. Di nerîna cîhanê ku rêya rasînê rejima Siyonîst dîtiye, İsraîl êdî di warê zalimtiyê de bêhempayê û herî zêde zulmê dike. Ji wî zalimtir, ji wî qatliya hemker dîsa ew e. Ji ber vê yekê di warê qezençkirin û bi destxistina rewşa siyasî li ber ew qeşehî dayînan ne hewceyek ku bê nîqaşkirin. Ger ev nîqaş û gengeşiyan bêkirin jî dibe tiştekî abes. Ji xwe zarok, pîrek û îhtiyarên ku her roj dahatin kuştin, beriya niha jî ma nedahatin kuştin. Qirkirinek sed salî ye, ji deyrî Yasîrê heta sabra Şatillayê nesekiniye û dewam dike. Ji ber vê yekê em misliman û cîhan deyndar berxwedanê ye ku bi rastî maneya azadiyê nîşanê me dide û dibin siya bi rûmeta cihada ku me ji bîrkirî ji me re dide îspat kirin. Di navan nirxên me yên ku me ji bîrkirî de cihad de serî de tê, lê em bi ma jî dibê boykotê bikin. Divê evên ji aliyê berxwedanê ve bigere müşexes bûn û tedbîrkirinê. Bi duayên ku dike ji ezmanan wê înşallah bibe seva serkeftin û serfiraziyê. Hüzn û xemgînî di kitêba me de tune ye. Ji xwe em vê yekê ma di zarokên berxwedanê de jî nabînin. Hêj di heft saliyên xwe de ne weka heftê saliyan da axivin. Mirov dibêje qey ev leşkerên cihadê mezin bûne û paşê biçûk bûne. Bê hêvîtiyê nadin. Ev helwez, tewir, sekin û berxwedana bi îzzet di tedbîrkirinê de qîmê xwe dike. Mirov dibêje qey hewtenê berxwedanê belav dike. Ji wan zarokan zarokekî wiha digot. Di mekteban de nimêj, rojî, zikat û hecê hînê me kirin. Gelo ji bo çi cihadê jî hînê me nakin. Zarokê delal. Ez texmîn dikim ku em ê jî vê yekê ji we hîn bibin.